Îro 25 roj in û şer û pevçûn navbera çekdarên Mertala Furatê yên Tirkiyê piştevaniya wan dike, çekdarên Partiya Yeketiya Demokratîk PYD li Efrîna Rojavayê Kurdistanê berdewam e û balafirên Tirkiyê gund û navçeyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê bombebaran dikin ku di encam de welatî derbederî gundên aram û navenda bajêr dibin. Li gorî jêderên xwecahî ji nav bajarê Efrînê, îro piştî nîvro û ji ber êrîşkirina navenda bajarê Efrînê bi topan welatiyek sivîl Ridwan Mihemed Hisên ku 35 salî bû qurbanî û jiyana xwe ji dest da û çar welatiyên din birîndar bûn û bo nexweşxaneya Efrînê hatin veguhestin. Navenda Demokratî ya Mafê Mirovan û Rêxistina Kurdî ya Mafê Mirovan li Kurdistanê amarên qurbaniyên sivîl rojane li ser malpera xwe ya fermî ku amarên roja 24ê de pênc welatiyên sivîl bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dan û heft kes din birîndar bûne û kesên hatine belgekirin. Lê navçeya Mabata her yek ji welatiyê bi navê Mihemed Salî ji gundê Kefirnasih û Mihemed Ehmed Casim 20 salî ku derbederekî ji Dêreya Zorê ye û Hisên Mihemed Elû 32 salî û Demhat Reşîd Elû 21 salî ji gundê Domleya û Celal Sîdo 24 salî ji gundê Ibêdanê, Mihemed Ehmed Behrî 47 salî ji gundê Şêxotka birîndar bûn. Li navçeya Şiyê gundê Hîkêçê hat bombebarankirin. Di encamê de welatiyê sivîl yê bi navê Hisên Silêman 37 salî birîndar bû. Ji ber şer û pevçûnan û êrîşên balafirî rewşa mirovahî roj bi roj xirabtir dibe û bi taybet li navenda bajarê Efrînê ku piraniya xelkê sivîl yên gundên sînorî derbederî bajêr bûne, pêwîstiya wan bi alîkariyên mirovayî hene.